Dema xweş bibînerên hêjan îro 22 Nîsan 2024 ji rojan ji roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku hem li seranserî herêmê û hem ji seransa cîhanê rodane me ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Gerîla di çarçoveya parastina xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê de çalakî pêk anîn sê leşkerên dewleta Tirk li Metînayê hatin kuştin. Li dehan navendên bajar û navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi meş û çalakiyan êrişên dewleta Tirk a li ser xaka Başûrê Kurdistanê hat şermezarkirin. Hêzên Qesedê mikurhatina şeş çeteyên di operasyona dawî a li Hesekê pêk anîn de parve kir. Yekîtiya Ragihandina Azad û Yekîtiya Ragihandina Jin salvegera 126 emîn a Roja Rojnamegeriya Kurdî pîroz kir. Belê bînerên hêja bi ser nûçeyên me bûn û niha em ê berfirehiya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me yekemîn jî têkildarî parastina xaka Kurdistanê ye. Ji bo vê yekê jî di ev du roj in dagirkeriya dewleta Tirkiyê li Metîna xaka Başûrê Kurdistanê dest bi êrişek operasyoneke nû a êrişa dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê kiriye. Her di vê çarçoveyê de Gerîlên Azadiya Kurdistanê HPG û YJA Starê jî ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê ji dagirkeran di nava berxwedaniyeke bêhempa de ye. Herî dawiyê HPG ragihand ku di encama çalakiyên li Metînayê pêk hatîn de sê leşkerên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hatine kuştin. Bi berxwedanê rê li ber leşkerên dewleta Tirk a dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê tê girtin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê got, Êrîşa artêşa Tirk a dagirker a li ser Metîna yê ji bajahî û hewayî ve bi bomberdûmanê dewam dike. Hêzên me bersiv dana dagirkeran û çalakiyek kirin. HPG li ser çalakiyan û êrîşên artêşa Tirk a dagirker ev agahî parve kir. Li herêma Metînayê 21 Nîsanê li qada Şêladzê bi rêbaza êrîşê li dijî dagirkeran çalakiyeke hate kirin. Di encamê de sê dagirker hatin cezakirin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê, 20 û 21 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê û Cûdî bi çekên nîv otomatîk li dagirkeran hate xistin. HPG'ê diyar kir ku artêşa dewleta Tirk a dagirker 21 Nîsanê bi teqemeniyên qedexekirî êrîş li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê kir. HPG di dawiyê de got, Li herêma Metîna, Xakurkê, Zap û Garê bi giştî 16 caran bi balafirên şer hatine bombekirin. Her wiha 19 û 20 ê Nîsanê li herêma Metînayê qadên berxwedan yên Girê Şehîd Kerîm, Girê Şehîd Çekdar, Serê Metîna, Girê Ortê bi helîkopterên êrîşê hatine bombekirin. Belê bînerên hêja her di heman çarçovê de HPG nasnameya du gerîlên di demên cuda de yên li Metînayê şehîd bûne bi raya giştî re parve kir û nasnameyê wan eşkere kir. HPG ji malbatên şehîdan re sersaxî xwest û got di şexsê hevrê Rewşen û Herekol de em ê bibin layiqê hemû hevrêyên xwe yên şehîd. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê bi daxuyaniyekî nivîskî nasnameya du gerîlayên şehîd eşkere kir. HPG'ê got, Hevrên me Rewşen û Herekol di Adara 2024 an de li cihên cuda yên herêma Metînayê di êrîşên dijmin de şehîd bûn. HPG'ê li ser kesayeta gerîlayan ev agahî parve kir. Hevrêya me Rewşen ku nûnertiya kesayeta pak a gelê me yê Serhedê bû, bi kesayeta xwe ya berxwedêr bû mîlîtaniyekî Apoyî ku li ser xeta azadiya jinê dimeşe. Bi fedayî şer kir û bi helwesta xwe ya bi ruhê demê di têkoşîna azadiya gelê me de cihekî nayê jibîrkirin girt. Yanî ji ber di Kurdistanê de şerekî dijwar tê meşandin. Ew qas heval şehîd dikevin. Min ji xwest ez verim cihê xwe wê derê de bigirim. Wekî endamê YJA Starê cihê xwe wê. Têkoşîn de bigirim hîn zêde ez têkoşîna xwe xurttir bikim, terbiyenkê zê xurt bidim meşandin, pêvajoya bibim bersiv. Hevrêyê me Herekol jî bi hestên mezin yên mirovî xwe deyndarê gelê me dît. Tevlêbûna nava refên gerîla bû û xeta têkoşînê ya hemû ciwanên Kurd diyar kir. Bi awayekî zelal diyar kir ku li dijî êrîş û komkujiyên dijmin yên li ser gelê me yekane cihê hesabxwestinê refên gerîla ne. Bi vê re bû mînaka herî şînber a ciwanên Kurd yên bi bîr û felsefeya Rêber Apoyî mezin bûne. Şerê YPS'ê bandor bûm û gelê bindest bî. Xwe berê destkemek naskirina me avada re hebî. Wisa hatina min a şehîd mayê. Wisa min dixwest yanî sedsala bîstê yekê de ku ji nû ve avakirinê de bibime ev gerîla profesyonel. HPG di dawiyê de ji malbatên hêja yên şehîdan û tevahî gelên welatparêz yên Kurdistanê re sersaxî xwest. Li gorî daxuyaniyê nasnameya gerîlayên şehîd wiha ye. Hanime Durmaz, bi nasnave Rewşen Delîla, li Wanê ji dayik bûye. Adara 2024 an li Metîna şehîd bû. Û Emer Korkmazer bi nasnave Herekol Amed li Amedê ji dayik bûye, Adara 2024 an li Metîna şehîd bû. Bilê şefê rejîma Tirkiyê Erdogan ji 2012 an ve carê yekemîn serdana Iraqê kir. Erdogan ji bo rewakirina dagirkeriya xwe ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê li gel rêveberên Iraqê civiya. Erdogan xwest piştevaniyeke bihêz ji Bexdayê bigire lê ya tê xuyakirin ev hîna pêk nehatiye. Îro piştî 12 salan şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi şandeyekî mezin re serdana Iraqê kir. Erdogan destpêkê serdana Bexdayê kir. Ev serdan demekî dirêj e ji aliyê Enqere-Bexdayê ve bingehê wê dihate amadekirin. Ji ber vê yekê rejîma Tirkiyê dixwaze di dagirkeriya xwe ya xaka Başûrê Kurdistanê de Iraqê jî bike şirîkê xwe. Li ser vê yekê ev serdan ji bo xwe weke dîrokî bi nav dike. Şefê rejîma qirker dixwaze bi Iraqê re odayek operasyona hevbeş ji bo şerê li dijî gerîlayên parastina sînorê xaka Başûr Iraqê dike bide avakirin. Beriya serdanê Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî doh diyar kir ku wê alî li ser bêhtirê 20 peymanan lihevkirinê îmze bikin. Bu doğrultuda az önce söylemiştim uzun zamandır. Di vê çarçoveyê de Erdogan destpêkê li Bexdayê bi Serokkomarê Iraqê Abdullatîf Reşîd re civiya. Hat ragihandin ku di hevdîtinê de Tirkiyê diyar kir ku di mijara têkoşîna li dijî PKK'ê de hêviyên wan ji Iraqê hene divê wan pêk bîne. Piştî vê hevdîtinê Erdogan bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed El Sûdanî re civiya. Erdogan û Sûdanî çend peymanên di navbera her du aliyan de îmze kirin. Wezîrê Karê Derve Hakan Fîdan, Wezîrê Parastinê Yaşar Guler, Wezîrê Enerjiyê Alparslan Bayraktar, Serokê MÎT'ê Îbrahîm Kalin jî di nav şandeya li gel Erdogan de cihê xwe digire. Herî dawî Erdogan di sala 2012 an de wek serokwezîr serdana Bexdayê kiribû. Ji 2023 an ve di navbera Bexda û Enqereyê de li pey hev hevdîtin pêk hatin. Rejîma Erdogan bi israr e li gel artêşa Iraqê navendek tevgera hevbeş ya ji bo şerê li dijî gerîlayên Kurdistanê ava bike. 2019 an de jî dewleta Tirk bi navê Operasyona Pençekilît dest bi dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê kiribû. Rejîma Enqere bi awayekî eşkere dibêje ew ê li tevahiya sînorê bi Başûr Rojavayê Kurdistanê re bi kurahiya 30 kîlometre dagir bike. Piştî hevdîtinên li Bexdayê, Erdogan û şandeyê pê re wê berê xwe bidin Hewlêrê û hevdîtinên xwe bi PDK'ê re pêk bîne. Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê têkildarî serdana Erdogan ya ji bo Iraqê daxuyaniyek da û got, ev serdana Erdogan wê bi xwe re kaosê bîne welat. Komeke çalakvanên mafê mirovan li Bexdayê serdana Erdogan şermezar kirin û gotin, Armanca serdanê berfirehkirina dagirkerî û talankirinê ye. Desteya Rêveber a Tevgera Azadî di derbarê serdana Serokkomarê Tirkiyê şefê faşîst Recep Tayyip Erdogan a ji bo Iraqê de daxuyaniyek nivîskî parve kir. Di daxuyaniya Tevgera Azadî de hate gotin, Di nava 22 salên desthilata Erdogan de dewleta Tirk êrîşê herî mezin li dijî gelê Kurd meşandiye. Lê PDK bi awayekî bê şerm bi hemû derfetên xwe hevkariya dagirkerî, êrîşên dijminên li ser gerîlayên azadiya Kurdistanê dike. Eşkere ye proje û niyeta Erdogan zîndikirina Mîsaq-i Millî ye. Divê were zanîn ku ev desthilata faşîst a Tirk ti cudahiyê naxe navbera ti Kurdan. Tevgera Azadî bang li hemû Kurdên xwedî rûmetê kir ku li dijî siyaseta şovenîst û dagirker ya Tirk xwedî helwest be û got, Bersiva herî baş jî ew e ku di hemû astê de helwesta yekgirtî û neteweyî were nîşandan. Serdana Erdogan bo Iraqê li Bexdayê jî ji aliyê komek çalakvanên mafên mirovan ve rastî nerazîbûnan hat. Çalakvan li meydana Tehrîr ya Bexdayê li dijî serdana Erdogan, êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Kurdistanê daxuyaniyek dan û gotin, Armanca serdanê berfirehkirina dagirkerî û talankirinê ye. Divê kolanên Iraqê dijî êrîşan bêdeng nemînin. Belê bihêrên hêja dewleta Tirkiya dagirker di dîroka tevahiya dîroka xwe de ji bo pêkanîna qirkirinên li ser gelê Kurd gelek caran êrişên hovane dane pêkanîn û van êrişên xwe jî niha di sedsala 21emîn de bi anîna li ser xaka Başûrê Kurdistanê re dewam dike. Di wextekî bi vê awayî de di nava gelê Kurd de dewleta Tirkiya qirker ji nêz ve tê naskirin bi hovîtiya wê. Şevê din hema bi carekê de kelha dîrokî kelha berxwedaniyeke bêhempa li dijî dagirkeriyê her tim li Hewlêrê li hemberî wê pêk hatiye bi rengê ala Tirkiyeyê hate xemlandin. Ev xemlandin jî ji aliyê PDK'ê ve ji bo rawakirin, nermkirina hatina Erdogan û serdana şandeya pêre ya ji bo xaka Başûrê Kurdistanê bû lê vê yekê li nava Xelkê Başûrê Kurdistanê jî şikestineke zêde da avakirin, bertekên zêde bi xwe re da avakirin û bi vê awayî rengînkirina kelha dîrokî ya berxwedêrî ya Hewlêrê ji bi ala dewleta Tirk ya qirker jî li nava Başûrê Kurdistanê rastî bertekên tund hat. Ev der ne Enqera yan Stenbol yan jî gundekî piçûk ê Tirkiyê ye. Lê belê Hewlêra bi qele û minare, paytexta Başûrê Kurdistanê. Ev pêşwaziya rêveberiya Hewlêrê bo Serokê Dewleta Tirkiyê Erdogan e. Hewlêr a ku xwîn li kolanên wê meşiyaye, hew ji bo mafên gelê Kurd, vê gavê sembola wê gelha dîrokî ku gelê Kurd xwe pê dibîne û serê xwe pê bilind dike, bi ala dagirkeriya Tirkiyê gemar dibe. Îcar ji vê alê gelê Kurd çi dîtiye û çi nedîtiye? Tu ji komkujiyên li Bakurê Kurdistanê bigire heta bi dagirkirina Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî. Ta roja îro jî li jêr siya vê alê destdirêjî li nasname û jinên Kurd tê kirin. Bi hezarên dayikên Kurdan ji ber vê alê çendîn roj li ser zarokên xwe reş girê dane û hîn jî ji ber top û balafirên xwediyê vê alê çend gorên Kurdan li dû hevdû rêz bûne. Tişta wan dêşîne ne av al tenê ye. A herî zor dîtina wê li nava dilê Kurdistanê ye. Jê zortir jî ew e ku bi destê hinek Kurdan hatiye danîn. Ne cara yekê ye ku bi daxwaza rayedarên Tirkiyê, Hewlêr ji nasnameya wê ya kurdîtiyê tê şiştin. Wexta Nêçîrvan Barzanî bû serokê Başûrê Kurdistanê jî Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê wê demê Mewlûd Çawîşoglû hazir bû. Lê qebûl nekir ku Sirûda Êreqîb a neteweyî were pêxistin. Rêveberiya Hewlêrê jî daxwaza wî di cihê cih de bi cî anî. Ev ji bilî ku berî niha yek ji berpirsên çeteyên dagirkeriya Tirkiyê Nesr El Herîrî li Hewlêrê hat pêşwazîkirin. Piştî ewqas sal ji bidestxistina Federaliya Başûrê Kurdistanê, Gelo ev encam e? Nexwe şîretên Qazî Mihemed li ku ne wexta dibêje, Mîrasê me şîret bû me kir, me hûn spartin Xwedê û em çûn. Zor in, belam li çê dê nejimar. Tenya ewendey dizanim. ئەگەر لەشم سەت پارچە کەن، بمدەنە ژێر گوللە و ڕەگبار بچمە سەر دار، قسەی دڵم دێتە سەر زار. کوردستان هەر وڵاتێکە و نابێ بە چۆڵ. Her di wextekê ku PDK ji bo pêşwazîkirin û xweşkirina dilê Erdogan gelha berxwedêriya Hewlêrê bi ala Tirkiyeyê dixemlîne, vê carê li Rojavayê Kurdistanê jî meş û çalakiyên li dijî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên ji bo dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê berfireh dibin. Îro li ser asta kantona Cizrê li heft navend û bajaran meşên girseyê hatin lidarxistin. Di meşê de êriş hatin şermezarkirin û peyama Yekîtiya Netewî ya Gelê Kurd hate dayîn. Li ser bingeha Însiyatîfa Gel a Kantona Cizîrê îro bi hezaran kes li herêmê daketin qadan. Ev dîmenê çalakiyê ji Qamişlo ye. Li Dêrikê jî bi heman armancê meşek pêk hat. Hevserokê Şaredariya Gel a Dêrikê Ciwan Hisên got, Dewleta Tirk hebûna nameya gelê Kurdistanê qebûl nake, lewma êrîş dike. HPG ji bo azadiya gelan û bi destxistina ewlehiyê hewldanên dewleta Tirk têk dibin. Xelkên Girkê Legiyê jî êrişên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin û berxwedana gerlan silav kirin. Li navçeya Çiraxa jî şênî meşiyan. Xelkên Çilaxa eşkere kirin ku dewleta Tirk bi hevkariya PDK'ê hewl dide Osmaniya nû li ser hesabên gelên Kurd û gelên azadîxwaz vejîne. Heman helwest li gel xelkên Tilberek jî hebûn. Kesên ku di çalakiyê de axivîn, bang li aliyên peywendîdar kirin ku dewleta Tirk li ser sûcên wê darizînin. Pêkhateyên Amûdê jî helwestê xwe diyar kirin. Xelkên Amûdê destnîşan kirin ku gelên herêmê wê her tim piştevaniya HPG'ê be. Ev jî hêrsa xelkên Hesekê ye li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker. Di meşê de hate gotin divê hemû pêkhate li dijî dagirkerî û êrîşê têkoşînê mezin bike. Bi sedan şêneyan navçeya Tirpêspiyê jî li qadan piştgiriya berxwedana gerîla kirin. Xelkên navçeyê diyar kirin ku hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re xiyaneteke mezin e. Belê her li Kobanê Eyn Îsa û Helebê jî bi meşên girseyî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser xaka Başûrê Kurdistan û Iraqê hatin şermezarkirin û berxwedana gerîla jî hate silavkirin li Reqa, Tebqa, Minbic û Dêrazorê bi daxuyaniyan bang li hikûmeta Iraqê hate kirin ku bi planên dewleta Tirk ya dagirker neyên xapandin. Tevî kantona Cizîrê, welatiyên kantona Firatê û yên din jî ji bo piştgiriya berxwedana gerîla li dijî dewleta Tirk li qada bûn. Bimire dagirkerî û îxanet, bijî berxwedana gerîla. Bi vê dirûşmeyê xelkê bajarê Kobanê li dijî êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê parastina medya bi hevkariya PDK'ê daketin qadan. Meş ku ji qada Jina Azad a Kobanê dest pê kir û li qada Şehîd Egîd veguherî mîtîngê. Endamê Partiya Yekîtiya Demokratîk Mistefa Eto yê li Çiyayên Azad nasnameya gelê Kurd diparast gerîla ne. Eko rûmeta me, eko hemû daxwazê gelê Kurd di tekoşîna û mirovayê tevayî di tekoşîna xwe de diparêzin. Gerîla. Eto diyar kir ku ew ê pişta gerîlayê azadiyê bin û têkoşîn û berxwedana xwe li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker xurt bikin. Li Eyn Îsa jî xelkê navçeyê û koçberên Girê Spî li qada bûn. Beşdaran teqezî bi dewamkirina têkoşînê li hemberî qadên mîtîngiriyê kirin. Bi heman daxwazê xelkê navçeya Şêx Meqsûd Eşrefiyê yên Helebê jî meşiyan. Helebiyan bang li gelên Kurd kirin ku li hemberî xiyaneta PDK'ê hevgirtina nîştîmanî xurt bike. Helebiyan anîn ziman ku ew ê li rex gerîlaya mezin bikin ta ku tevahî herêmê dagirkerî ji destên dewleta Tirk a dagirker bêne rizgarkirin. Tevî meş û çalakiyên li kantona Reqa, Tebqa, Minbic û Dêra Zorê jî bi daxuyanên cuda bang li hikûmeta Iraqê hate kirin ku bi planên Tirkiyê nexapin. Belê her sûsê partî rêkxistin û tevgerên siyasî bi daxuyaniyeke hevbeş êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê yên li dijî herêmên parastinê yên medyayê şermezar kirin û diyar kirin dewleta Tirk sedema sereke û bingehîn a bêaramiya li herêmê ye di daxuyaniyê de bang li hikûmeta Iraqê û Başûrê Kurdistanê jî hate kirin ku ji vê şerî dijwar red bikin. Artêşa Tirk a dagirker li Metînayê êrîşa dagirkeriyê da destpêkirin. Artêşa Tirk bi helîkopter, balafirên şer, top û obîsan bê navber bombe li qadê dibarîne. Nerazîbûn û hêrsa li dijî êrîşên dagirkeriyê jî zêde dibin. Îro jî li bajarê Qamişlo 33 partî, rêxistin û tevgerên siyasî bi daxuyaniyeke hevbeş êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li dijî herêmên parastina medyayê şermezar kirin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku dewleta Tirk sedema sereke a bêistiqrara herêmê ye wiha hate gotin. Dewleta Tirk dem bi dem israr dike ku rastiya xwe ya faşîst, dijminatiya edalet, mafên gelan û serweriya dewletan a ku di Peymana Neteweyên Yekbûyî de hatiye diyarkirin ji hemû cîhanê re nîşan bide. Dema ku encam li dijî hilbijartinên wî bin, pêvajoya demokratîk qebûl nake. Dema ku di bin zexta îradeya gel de têk diçe, berê xwe dide vebijêrka şerê êrîşkar. Di dewama daxuyaniyê de hate gotin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe serweriya Iraqê û Başûrê Kurdistanê binpê dike wiha hate gotin. Dewleta Tirk bi hinceta şerê hêzên gerîla li herêmên parastina medyayê li dijî gelê Kurd dest bi şerekî nû yê êrîşkar dike û serweriya Iraqê û Başûrê Kurdistanê binpê dike. Partî, tevger û rêxistinên siyasî êrîşên li dijî herêmên parastina medyayê şermezar kirin û ev bang kirin. Em bang li Netewên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropayê hemû hêzên aştîxwaz û demokrasîxwaz dikin ku ji bo têkbirina van polîtîkayên qirêj bikevin nava liv û tevgerê. Em bang li hikûmeta Iraqê û Başûrê Kurdistanê dikin ku ev şerê dijwar red bike û li dijî êrîşên Tirkiyê yên li ser axa xwe giliyê Encûmena Ewlehiyê bike. Her wiha em bang li gelê xwe yên li her derê dikin ku bi awayekî girseyî bikevin nava liv û tevgerê, zextê li raya giştî ya cîhanî bikin, êrîşên dewleta Tirk ên li her derê li dijî gelê me dimeşîne, rawestînin. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Zubeyr Aydar diyar kir ku wê dewleta Tirkiye li hemberî têkoşîna gelê Kurd têk biçe û got, Gelê Kurd li ser piyan e, nasnameya xwe, mafê xwe diparêze, di vî şerî nû de jî dewleta Tirk wê winda bike. Her wiha Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal jî destnîşan kir ku siyaseta Êrişê wê têk biçe. Ev demeke dewleta Tirkiyê behsa. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Zubeyîr Aydar û Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal têkildarî êrişên dagirkeriyê yên nû yên dewleta Tirk ên li ser herêmên parastinê yên medyayê axivîn. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Zubeyîr Aydar anî ziman ku dewleta Tirk qala operasyonên leşkerî yên nû dike, li gorî vê yekê amadekariyan dike û got, Di demeke balkêş de dest bi van operasyonan kirin, rojek beriya ku Erdogan serdana Bexdayê bike. dest bi vê operasyonê kirin, biriya vê operasyonê zexteke du alî dikin. Bi vî rengî li aliyekî zextê li rêveberiya Başûr dikin, li aliyê din jî zextê li hikûmeta navendî ya Iraqê dikin. Zubeyir Aydar diyar kir ku li dijî gelê Kurd û Tevgera Azadiyê êrişên nû yên dagirkeriyê di rojevê de ne. Li dijî vê yekê jî helwesteke gelê Kurd heye û got, Weke gelê Kurd, weke Tevgera Azadiyê û tevgerên Kurdistanî li hemberî vê yekê em xwedî helwestine. Li hemberî vê rewşê û lêgerînên li şer weke milet sekineke me heye. Em ê azadî û xaka gelê xwe biparêzin, gelê Kurd li ser piyan e nasnameya xwe, mafên xwe diparêze, di vî şerê nû de jî wê winda bikin. Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal jî anî ziman ku hikûmeta faşîst a AKP-MHP ji bo piştgiriyê ji êrîşên xwe yên nû yên dagirkeriyê re peyda bike li welatan digere, dikeve nava hewldanan û got, Ji bo piştgiriya ji vê operasyonê re peyda bike di serî de li Iraqê li hemû welatên Rojhilata Navîn geriya, hêza xwe têra vê nake. Lewma ji li Iraq, Îran û welatên din ên herêmê alîkariyê dixwaze, ji welatên Ewropayê Emerîkayê alîkariyê dixwaze, bi alîkariya ji van deveran werbigire, dixwaze encamê bi dest bixe lê belê em vê yekê bi eşkere dibêjin, ev hewldanên dewleta Tirk wê bê encam bimînin. Remzî Kertal diyar kir ku wê sekna gelê êrîşan têk bibin û wiha bi dawî kir. Dewleta Tirk akp, MHP û Hizbulkontra bi van êrîşan nikarin encamê bi dest bixin. Ev pêvajo wê bi têkçûna hikûmeta Tirk a faşîst bi dawî bibe. Helwesta gelê me û sekna xwe ya dijber wê van êrîşan têk bibe. Dewleta Tirk heta niha nekarî ji van êrîşan encamê bi dest bixe ji niha û pê ve jî qet nikare encamê werbigire. Berî bînerên hêja me îro ji êrişa dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê dest pê kir lê her li Rojavayê Kurdistanê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye hema rojane pêk tên îro jî gundê Mexeltê yê dikeve Rojhilatê navçeya Eyn Îsayê bo armanca êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye û bi van êrişan xwe de careke din Dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê çekên giran bi kar anîn. Li ser vê yekê jî agahiyên hîn zêdetir yê têkildarê encama topbaranên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser Eyn Îsayê de nehatin bidestxistin. Me jî xwest van agahiyan bi we re parve bikin û niha jî em bi nûçeya xwe ya dirêzê de dewam bikin. Ew jî li Tebqa û Reqeyê merasîmên oxirkirina cangoriyên azadiyê hebûn. Şêniyên Tebqayê merasîmekî cenazeyê şervanê Qesedê Hemze El Şêx Oxir kirin li Reqeyê jî gerîleyê HPG'ê Xebat Turkman û şervanê Hêzên Rizgariya Efrînê Dilşêr bi merasîmê girseyî hatin oxirkirin. Şêneyên Kantona Tebqayê ji bo oxirkirina cenazeyên şervanê Qesedê Hemza El Şelîx li Goristana Şehîdan kom bûn. Şehîd Hemza 8 Nîsana 2024 an şehîd bû. Di merasîmê de kesên ku axivîn sersaxî ji malbata şehîd re xwestin û diyar kirin ku şervanê Qesedê ji bo parastina herêmê bi fedekariyên mezin destanên lehengiyê nivîsand. Bi navê Yekîtiyên Parastina Jin, xwişka şehîd Hemze, Sara El Şilex axivî û soz da ku riya birayê xwe temam bike. Piştre wesîqeya şehîd hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Li kantona Reqayê jî merasîma şehîdan hebû. Bi girseyî şêneyên bajêr tevlî li merasîma xiyabî ya şehîdên Hêzên Parastina Gel Xebat Tûrgemen û şehîdê Hêzên Rizgariya Efrînê Dilşêr Serêkaniyê bûn. Şehîd Xebat Turkmen di 23 Adara 2024 an li Herêmê Parastina yê Medyayê şehîd bûye û şehîd Dilşêr siyê Çileyê şehîd bûbû. Di merasîmê de apê şehîd Dilşêr Mihemed El Sofî diyar kir ku. ew bi kurê xwe serbilind in û got, Em soz didin ku riya wî heta serkeftinê temam bikin. Dawiyê wesîqeya şehadetê ya her du şervanan hate xwendin û radestî malbatê wan hate kirin. Beriya du rojan bû hêzên Qesedê Asayîş û hêzên parastinê yên jin YPJ bi operasyoneke taybet û berfireh li bajarê Hesekê li dijî şanên razayî yên veşartiyên çeteyên DAIŞ'ê dabûn pêkanîn di encama vê operasyonê de jî 40 kesên bi gumana endamên şaneyên DAIŞ'ê ne hatibûn girtin, gelek çek û cebilxane jî hatibûn girtin lê îro navenda ragihandinê ya hêzên Qesedê mikurhatina şeş çeteyên ku di van operasyonan de hatine girtin bi raya giştî re parve kir a van çeteyan çi kirine jî em lê guhdar bikin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê berî du rojan li bajarê Hesekê operasyonekî berfireh li dijî şaneyên çeteyên DAIŞ'ê li dar xist. Di operasyonê de 40 kesên bi gomana têkiliya xwe bi DAIŞ'ê re heye hatin girtin. Di lêpirsînê de çete li xwe mokir hatin ku tevlî rêxistina terorê DAIŞ'ê bûne û kirinên terorê kirine. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê îro mokir hatinên şeş çeteyan parve kirin. Di 2016 ji bo kar koçberî Lubnanê bûne. Di 2019 min kesek nas kir gelekî behsa rêxistina terorî dikir, hat girtin lê min ew dişopand. Di 2021 ji girtîgehê derket got ez ê herim Sûriyê û tevlî DAIŞ'ê bibim. Bi min re were em hatin û li Der'ayê hatin girtin. من الحسكة مواليد 1996 من سكن الصالحية. Navê min Mihemed Fewaz Rehman e. Ez birayê Ehmediyê mezin im, ji taxa Salhiya Hesekê me. Ehmed dema hat li Şamê perwerde dît, pişt re daket Hesekê. Dema hatim mal li Hesekê, careke din bi wî berpirsê xwe re yê li Der'ayê têkilî kir. Piştî hemû sicilên min girt, bi çend mehan di 1029 kesek hat gel min di ketîbeya Zubêr bin Ewam de bû. Min jî bi wan re kar kir. Vê ketîbê gelek tişt ji min xwestin. Destpêkê erebeya kesê bi navê Ebdurrehman Salih yê li taxa Salihiyê şewitand. Piştî wê bi du rojan ji min xwestin nuqteyên leşkerî bikim armanc. Min erebeyek a komando Siyak Qesedê li heman taxê şewitand. Her wiha erebeyek din kir hedef. Piştî armanckirina sivîlan dest bi yên leşkerî kir. مواليد 2004 السكن الصالحية طبعا. Ez Yûsif Fewaz Rehman ji Salhiya Hesekê me. Ehmed ji Lubnanê daket Sûriyê da ku li rex DAIŞ'ê li dijî rejîma Sûriyê şer bike. Ehmed gelekî olperist bû. Me nizanîbû bi DAIŞ'ê re kar dike. ساكن بالحسكة تعرفت على شاب اسمه أحمد من قبل شيء أربع شهور من ما أعتقل يعرف إنه عندي Ez Omer Mihemed Seyid li Hesekê me berî çar mehan kesê bi navê Ehmed têkelî bi min re danî û got, Ez ji beşok têm, pere bi min re ne. Min ew anî, piştî hatim girtin min nas kir ku ew kîs hemû çek bûn. تلمت على أثرها قنبلة في منطقة عب الشوك. Min li Ubbe Şok bombe û çek anîn û li nuqteyên hêzên HPC a taxa Ezîziyê kesên bi navê Savil kir armanc. Piştre Silêman Dawûd bi çar guleyan kir armanc û kuşt. Piştre bi du rojan dewreyeke hêzên Qesedê ku ji çar kesan û li Mesakin ji kesên bi navê Ebdulqadir û kesekî din kirin armanc. من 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 مواليد 2003 من الحسكة مقيم بالصالحية. Ez Mihemed Xelîl El Ubêd ji Hesekê me. Ehmed hevalê min e û ji gundê min e. Dema dawî ji min xwest ku ez pereyên têne şandin bigirim. Min çar caran pereyê ku tê şandin girtin. Piştre got rêke Qamişlo. Ev şandina pereyan ji Lubnan û Tirkiyê pêk dihatin. أشتغل بمحل موبايلات. Çeteyê bi navê Mihemed Ehmed El Ehmed yê ji taxa Salihiyê a Hesekê wiha qala têkiliya xwe ya bi çete Ehmed Fewaz re dike. بعد ما تم اعتقال أحمد فواز دق لي شاب من القامشلي اسمه. Ehmed Fewaz di dikana min a telefona de bi min re kar dikir û em ji heman eşîrê bûn, gelekî olperest bû. Piştî ku Ehmed Fewaz hate girtin, kesekî ji Qamişlo li min geriya, ji min xwest ku çek û bombeyan lê dikanê rakim û li cihekî bi ewle veşêrim. Paşê ji min re hate xuyanîkirin ku bi van çekan bûyerên terorî kirine. Belê li Girtîgeha Îmraliyê tecrîdeke girankirî li ser Rêber Apo tê meşandin. Endamê Komeleya Hiqûqnasan ji bo Azadiyê OHD parêzer Cemal Demîr li ser mijarê axivî û got, Ti mînakeke tecrîda li Îmraliyê tê kirin li cîhanê nîne. Bêedaletî, keyfiyet û hovîtiya li Girtîgeha Îmraliyê bûye şêwazek êdî ê rêvebirinê. Têkoşîna hevpar a gelan wê bandoreke erênî li ser çareseriya pirsgirêka Kurd bike û wê tecrîdê jî ji holê rake. Di girtîgeha Îmraliyê de tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo tê meşandin didome. Endamê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, Parêzer Cemal Demîr ê di navbera salên 2008 û 2011 an de heft caran bi Rêber Apo re hevdîtin kiriye, derbarê tecrîdê de axivî. Cemal Demîr diyar kir ku ti mînakên tecrîda li Îmraliyê tê kirin lê cîhanê nînin û got, Bêedaletî, keyfiyet û hovîtî li girtîgeha Îmraliyê bûye şêwazekî rêvebirinê. Îmralî pergaleke daqurtandina hiqûqê ye. Abdullah Ocalan wekî avakarê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Abdullah Ocalan bûye remza raya giştî ya gelê Kurd. Bir tecrit politikası sürdürülüyor. Biz buna şey tecriti diyemeyiz. Demîr anî ziman ku dewleta Tirk a dagirker xwe nade aliyê çareseriyê wiha domand, Ji bo azadiya Rêber Apo, çalakiya greva birçîbûnê, çalakiyên Nobeta Edaletê, çalakiyên Meşa Azadiyê hatin lidarxistin. Her sê çalakî jî deng vedan. Têkoşîna hevpar a gelan dê bandoreke erênî ser çareseriya pirsgirêka Kurd bike û wê tecrîdê ji holê rake. Divê têkilên diplomasiyê yên navneteweyî bên pêşxistin û ji bo di meclis û parlamentoyan de were nîqaşkirin, divê bêtir xebat werin kirin. Bînerên hêja îro salvegera 126emîn a roja rojnamegeriya Kurdî ango roja damezrandina rojnameya Kurdistanê weke rojnameya yekemîn ya Kurdî tê naskirin û zanînê her di vê çarçoveyê de Yekîtiya Ragihandina Azad û Yekîtiya Ragihandinê ya Jin bi daxuyaniyên cuda roja rojnamegeriya Kurdî li tevahiya rojnamegeran û gelê Kurd pîroz kirin û her wiha gotin bi saya têkoşîna xwîna Şehîdên rojnameger îro zemînek ji bo rojnamegeriya azad ya gelê Kurd çêbûye. Yekîtiya Ragihandina Azad bi boneya 22 ê Nîsanê Roja Rojnamegeriya Kurdî li ser malpera xwe peyamek weşand. Yekîtiyê got 126 sal beriya niha ango di 22 ê Nîsana sala 1898 an de Mîqdad Mîthet Bedirxan yekem rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan li paytexta Misirê Qahîreyê hat çapkirin. Di salên xwe yên destpêke de jî pêşxistina ragihandina azad wekî bingeha pêşxistina têkoşîna azadiyê esas girt. Di şoreşa Bakurrojhilatê Sûriyê encamên wê baş xuya dike. Yekîtiya Ragihandina Azad şehîdên çapameniyê bi bîr anîn û got, Divê hemû hevalên me yên rojnamevan di kîjan saziyê de bixebite, bê cudahî li ser hêvî û oxira wan bibe dengê demokrasiya civakî û li ser wî esasî têkoşîna xwe pêk bînin. Bi heman boneyê Yekîtiya Ragihandina Jinan daxuyaniyekî nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku ev roj ji bo gelê Kurd û Kurdistanê rojekî taybet e, ji ber ku bingeha yekemîn a çapemeniya Kurdî di wê rojê de ava bû. Yekîtiyê ev roj li rojnamevan, rojnamegerên li Kurdistan û cîhanê pîroz kir. Her wiha Yekîtiyê destnîşan kir ku rola wan a pêşeng di avakirina civakekî demokratîk û azad de li ser bingeha netewa demokratîk a felsefeya Rêber Abdullah Ocalan e. Yekîtiya Ragihandina Jinan bang li rojnamevanan kir ku li ser şopa şehîdên çapemeniya azad û ji bo avakirina jiyana azad têbikoşin. Birêvînerên hêja me got îro roja rojnamevaniya Kurdî ye 126 sal ji bo li ser damezrandina yekemîn rojnameya Kurdî re derbas bûn. Ev roj bû destpêka jîdayikbûna rojnamegeriya Kurdî derbarê rewşa karê rojnamevaniyê li Başûrê Kurdistanê jî karê rojnamevaniyê di rewşeke wisa de derbas dibe ku Başûrê Kurdistanê kiriye herêmeke tarî dojeh bo rojnamevanan ku hevalê me rojnamevan Silêman Ehmed jî niha li Başûrê Kurdistanê ji aliyê hêzên PDK'ê ve hatiye girtin, revandin û rewşa rojnamegeriyê li Başûrê Kurdistanê bi çawa ye jî em di vê nûçeyê de temaşe bikin. Îro roja rojnamevaniya Kurdî ye ku 126 sal beriya niha yekemîn rojnameya Kurdî ya bi navê Kurdistan ji aliyê Miqded Midhet Bedirxan ve li paytexta Misir Qahîrayê derket. Ev roj bû destpêka ji dayikbûna rojnamevaniya Kurdî. Karê rojnamevaniyê li nav gelê Kurd da û li her çar perçeyên Kurdistanê di rewşeke nehevseng de û cuda de derbas dibe. Ku li rewşa her perçeyeke Kurdistanê di vê derbara xwe taybetmendiyên xwe heye. Derbarê rewşa karê rojnamevaniyê li Başûrê Kurdistanê jî karê rojnamevaniyê di rewşeke wisa de derbas dibe ku Başûrê Kurdistanê kiriye herêmeke tarî dojeh bo rojnamevanan. Daneyên rêxistinên taybet yên rojnamevaniyê yên cîhana derve derbarê Başûrê Kurdistanê de vê yekê piştrast dikin. Di heman demê de Başûrê Kurdistanê weke zoneke reş di rêzbendiya 85 welatên cîhanê di aliyê azadiya rojnamevaniyê de nîşan didin. Di çend salên borî de pênc rojnamevan li Başûrê Kurdistanê ji ber nivîs, fikir û ramanên xwe hatin qetilkirin. Daneyên salane yên tundiya li dijî rojnamevanan cihê reşbînî û bêhêviyê ya rojnamevanan re. Ji ber ku salane ev rêjeya tundiya li dijî rojnamevanan zêde dike, heta şêwaz û cûrê tundiyê jî xirabtir dibe. Li gorî daneya Navenda Mêtroya Parastina Mafê Rojnamevanan, sala borî 249 binpêkirin li hemberî 247 rojnamevanan û saziyên çapemeniyê hatine kirin. Bi heman awayî di rapora Sendîka Rojnamevanan Kurdistanê de ku ji aliyê partiya desthilatdar yên Başûr ve tê kontrolkirin, tekezî li wê yekê hatiye kirin ku di rêjeyeke zêde de tundî û binpêkirin li hemberî rojnamevanan hatine kirin. Di çarçoveya van binpêkirinên li dijî azadiya rojnamevanî û rojnamevanan de, di 25 Cotmeha sala borî de hêzên PDK'ê bêyî kiryara dadgehê dîtorê beşa erebî ya Ajansa Roj Newsê Silêman Ehmed revandin û heta niha winda ye tu agahî jê nayê girtin. Heta niha jî tu kes nizane Silêman Ehmed li ku derê ye, PDK destûrê nade ku parêzerên wî biçin bibînin. Yek ji mînakên binpêkirinên ecêb yên kabîneya Mesrûr Berzanî li dijî rojnamevanan e. Belê bînerên hêja niha jî çend nûçeyên ku hevalên me di tora nûçeyên me yên civakî de amade kirine em lê temaşe bikin. Bi armanca parastina sûra dîrokî ya Reqayê, Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Reqayê dest bi qonaxa duyemîn a lêkirinê kir. Di lêkirinê de beşên neh, deh, 12, 13 û birca çardan hate çêkirin. Desteya qonaxa yekemîn di sala 2023 an de dest pê kiribû. Qonaxa duyemîn jî ji bîstê Nîsana 2024 dan de dest pê kir û wê sê mehan bidome. Hevseroka Desteya Çand û Şûnwaran Serfiraz Şerîf got, Ev sûc li Reqayê xwedî giranûyeke mezin e û ji bo sûc û hovîtiya DAIŞ'ê yên li herêmê şehîd kirin. Ev sûr di sala 775 an de hatiye avakirin û dirêjahiya wê pênc kîlometre ye. Hêjayê bîrxistinê ya ku pêvajoya bîstê Nîsanê dest pê kir ew ê heta bîstê Hezêranê bidome. Bi boneya Roja Parastina Jîngeha a Cîhanê ku 22 Nîsanê ye, Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbya bi koordîneya Desteya Hewrdorê ya Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Reqayê panelek li dar xist. Panel bi navê Erd Amanet e, divê em wê biparêzin pêk hat. Di planê de kesên axivîn diyar kirin ku divê jin civakê hişyar bikin û wê bi girîngiya parastina hewirdorê bidin nasîn. Di dawiya panelê de gelek pêşniyar hatin kirin, hinek ji wan. Derxistina sergoyan ji nava taxan, bilindkirina hişyariya têkildarî hewirdorî, bi riya lidarxistina çalakiyan wekî lidarxistina semîneran û belavkirina belavokan. Li Rojhilata Navîn berxbir di nava gelên Kurd, Ereb, Aşûr Siryanî de bi nav û deng e. Di demsala buharê de welatî pezên xwe yên ku tevahiya zivistanê li axuran mane derdixînin derve û paqij dikin. Di zivistanê de heriya pez hem dirêj hem jî qirêj dibe. Lewma li gel deverên pez dirûbaran têne şûştin û pişt re heriya wan têne birîn. Ev yek ji bo tendirustiya sewalan wekî karekî giring û jêveneger tê dîtin. Li gondewarê kantona Cizîrê jî van rojan jî welatî heriya pezên xwe jê dikin û hinek difiroşin, hinek jî di pêşwazîkirina pêdiviyên malê yên wekî kulav, lihêf, balîf de bi kar tînin. Bi hatina meha buharê re şêneyên bajarê Kobanê sebzeyên di bexçeyê xwe de dikin. Şêneyên gundê Sîtî yê başûrê Kobanê di bexçeyê xwe de gelek cureyên sebzeya diçînin. Welatiyê bi navê Cido Şiblî diyar kir ku her sal şitlan di vê mehê de diçênin û di bexçeyan de bacanên reş, sor û îsotan diçênin. Ev tişt jî hemû ji bo debara xwe pê bikin hem jî ji bo firotinê ye. Belê bînerên hêjim li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.